Ev depoyek ard e li Qamişloyê di 23 Cotmehê de ji aliyê balafireke artêşa Tirkiyeyê ve hate armancgirtin. Mistefa Xelef berpirsê vê depoyê ye dibêje ku di encama êrişê de 564 ton ard hat şewitandin û avêtin. Ev gelekî tehde û edrarê wê li me çêbûne teb'an ev kemiyak gelekî mezin tê de hebû. Gelek mezin tê de bû yanî 564 ton û 650 ton di vir de bû di hundirê vê mistewdeahanê de şeva 23 mehê qesr bû saet duê bi şev teb'an derera wêna gelekî li me çêbûye. Di navbera 23 heya 27 Cotmehê de artêşa Tirkiyeyê 1031 êrîş li dijî herêma Kurdên Sûriyê pêk anîn. Piraniya êrîşan zevî û parzûnên sûtemeniyê armanc girt di encama wan de krîzeke sûtemeniyê derketiye holê. Li vê benzînxaneyê li Qamişloyê bi sedan ajoker li benda dagirtina benzînê ne. Ta'del feqîra hat ê zengîn nexema waya. Ez her ritlekê benzîn ya 15,000 hat kirin û divê zora jî tênin. Ev çar pênc roj bazên xwe tûya û elem zaniyê hevdû xwariya. Şevê dî ez vir razayî me heta ne belkî 10 metre nemeşîme. Li gorî daxuyaniyên fermî di encama êrîşên dawî yên Tirkiyê de li ser Qamişlo û bajarên din yên kantona Cezîrê 604 bîrên ava vexwarinê hatin rawestandin di encam de krîzeke avê derketiye holê. Xwedê heyat gelekî zehmet e. Li vê de ji xelaf wilo jî yanî eman tune. Eman tune yani tu nizan ey deqe tê ciyekê bisekin tê dî teq teqînek çêbû tişkî xwe here. Ji 2019 de artêşa Tirkiyeyê bi rêka êrîşên hewayî bi nesaziya herêmê ji zeviyên petrolê, stasyonên av û kehrebê armanc dike. Tirkiye berdewam dibêje ew cudabûnê naxe nava PKK û HSDê de. Kurdên Sûriyê jî dibêjin ku armancgirtina bi nesaziya herêma wan ji aliyê Tirkiyê ve sûcekî şer e. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.